Niha ji rasta xwe Zana Omer bi me re ye. Zana em dizanin ku çalakiyên DAIŞ ne bi tenê di di kampê Holê de renge li cihêndî jî nayên veşartin hene. Lê mebesta bi taybet mebesta vê operasyona ku niha di Holê de çêdibe çi bûn û çi renge çalakî wan kirine ji bo ku ew operasyone dest pê bike li wir de? Belê Dexîl dem baş ji xwe di ser du astan xeteriya di hundirê kampê de heye û ji bo wê jî ew operasyon dest pê kir. Yek jî cîhadîstên vê dawiyê ku êrîş pêk anîn ji dervê kampê bi taybetî li girtîgeha Sînaa hin ji wan ji kampa Holê hatibûn revandin û ew êrîş pêk anîn. Di hundirê kampê de perwerde dihatin kirin, hin Cîhadîst dihatine amadekirin ji bo derxistinê û wek operasyonên pêşwext di hundirê kampê de rê li ber hin êrîşên li dervayî kampê hatin girtin bi darxistina vê operasyonê. Li ser astek din yanî di nava salekê de bêtirî 45 kesan hatin kuştin ser destê şaneyên DAIŞ'ê di hundirê kampê de. Wekî din di hundirê kampê de hin kon wekî Wekî cihên perwerde ya zarokan û wek dihat bikaranîn ji bo dersên şer'î. Li aliyekî din jî pêşketinek din heye di nava kampa Holî de ku îsal derket, ew jî ku bikaranîna tulen û odeyên bin erdê de. Ev operasyon dê heta radeyekê rê li ber va heme metirsiyan bigire. Belê. Helbete diyar e yanî ev ev çalakî ne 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 bi sanahî ne ku bên kirin di di cihekî de ku di jor kontrola Hêzên Kurdan da û helbeta yanî heta hêzên Emrîkî jî beşdar in di mesela parastina wê wê kampê de. Lê çalakî di wer de bêne kirin tiştekî ne bi sanahî ye. Ez ji te têgihiştim ku we nekariye xwe pitir nêzîkî nav holê bikin digel hêzên ku operasyonê dikin. Çima nehiştin hûn biçin wir? Rast e. Yani çima Rast e. Niha di nava di nava wê girsaya xelkê de dibe ku hin endamên yani hin çek hebin, hinek çekdarên şaneyên DAIŞ'ê bi xwe jî hebin. Bi taybetî ku çekdarên DAIŞ'ê gelek caran jin cil û bergê jinan ew nîqaba reş bi kar tînin. Hêzên ewlekariyê dibêjin ku ji bo selameta rojnamevanan nikarin nahêlin rê nadin ku bêtir nêzîk bibin. Li aliyekî din jî dibe ku hin sedemên din hebin, meselên ewlekarî bin wek kişandina rûyê kesên ku li wê derê an hin tedbîrên din hene. Lê bêtir ji bo ku ew hinek çekdarên DAIŞ'ê bi cil û berkên jinan ku çekan di nav wan çekê xwe de vedişêrin û êrîşan pêk tînin. Belê. Belê zana yanî bi rastî ji berî du roja du Emerîkî li cem min bûn. Yani pisyareke seyr û ecîb ji min kirin. Gotî ew bi hezaran xelkê ku di kampê de ne kê xwarinê ji kî xwarinê ji wan re dabîn dike li demê ku xelkê deverê bê xwarina hewceyî alîkariyê ne. Ji xwe barê herî giran yê dabînkirina xwarin û hin pêdiviyên jiyanê yên sereke li ser Rêveberiya Xweser e û wekî din jî li aliyê din saziyên mirovî yên navneteweyî çi girêdayî Netewên Yekbûyî û çi hin saziyên wekî din hene. Lê rêjeya alîkariyê di nava kampê de û pêşkêşkirina pêdiviyên jiyanê ji dema rakirina dergehê Ye'rûbiyê ji lîsta alîkariyên mirovî ew li gorî agahiyên rêveberiya kampê daketiye 30 sedî û aloziyekî di milê mirovî de eveya yanî heye. Belê. Belê. Zana Omer peyamêrê Dengê Amerîka li Qamişlo bi me re bû gelkî spas.